Temaşevanên hêja em ê pêşî hindek agahiyan di derheqê danûstandinên Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê, Rêveberiya Xweser û Qesedê bi we re bi par ve bikin ku di vê dema dawiyê de bi rastî ji rojevê derketibûn heta radeyekê ev danûstandin û diyalog mirov dikare bêje hatibû rawestandin. Lê belê Ronahî TV agahiyên taybet bi dest xistine ku Hikûmeta Veguhêz pêşnûmeyekê dişîne ji Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk. Pêşnûme yanî reşnivîsek a di derheqê danûstandinan daxwaza her du aliyan tê de hatiye bicîkirin li gor agahiyên ku me bi dest xistin. Di vê belgeyê de yan jî di vê pêşnûmeyê de çi hatiye gotin Rêveberiya Xweser çawa lê dinere yanî çawa şîrove kiriye li gor Çavkaniyên me dibêje şandina vê pêşnûmeye erênî ye lê belê di nenaven yan jî di navendiyê de israr û rijd in. Yanî hikûmeta veguhêz di wê belgeya han de careke din xwestiye ku ev welat bi rengekî navendî were birêvebirin lewra wer xuya ye ku ne nêzîkî çareseriya ku Rêveberiya Xweser û Qesedê di derheqê rewşa tevahiya Sûriyê û Bakur û Rojhilatî Sûriyê de dixwaze, dibêje reşnivîs vê gavê tê nîqaşkirin li gor agahiyan yanî ev pêşnûmeya ku hatiye pêşketin di bendên sereke de tune ye. Bendên sereke ê peymana dehê Adarê yanî behsa wê dikin bi taybet entegrasyona leşkerî, sivîl, ewlehî him jî mijarên din wekî mafê Kurdan, vegerandina koçberan û her wekî din yanî dibêje pêşketin di vî warî de çênebûye. Diyalog berdewam e lê bê encam in. Ev jî li gor çavkaniyên ku ji me re ragihandine yanî diyalog ranewestiyaye, danûstandin nesekinîne lê heta niha jî bê encam in. Dîsa li gor wan çavkaniyan hindek agahiyên din di derheqê danûstandinan de dane Ronahî TV em wan jî bînin ser ekranê bi we re bi par ve bikin bê di vî warî de li kêleka mijara danûstandinan çi heye çi tune ye. Dibêje Amerîka, Fransa û Brîtanya zextê dikin, zextê li her du aliya dikin ji bo ku peymana dehê Adarê were cîbicîkirin û ji bo tevahiya Sûriyê bibe cihê aramiyê. Her wekî ew çavkanî dibêje mijar ne tenê leşkerî û a her sê firqeyan e. Yanî li kêleka wê gelek mijarên din hene ji xwe gerek danûstandin û nîqaş li ser werin were kirin. Li gor wan çavkaniyan dibêje mijara parêzvanên sînor, hêzên taybet û hêzên operasyonan zelal nebûne. Yanî çi di reşnivîsê de û çi jî di wan danûstandinan de. Ew çavkaniyên han ji me re radigihînin di derheqê evê reşnivîsê yan jî van danûstandinan de ji xwe her kes zane ku di yek ji bendên peymana dehê Adarê ew e ku dawiya salê de gerek ev gavên han werin cîbicîkirin û gerek komîte hewl bidin bi rastî vê peymanê bi cî bînin yan jî pêk bînin. Lewra dibêje dibe dema peymana dehê Adarê were dirêjkirin. Yanî heger ku heta dawiya salê ev peymana hat peymana dehê Adarê nehat bi cî anîn dibe dema wê were dirêjkirin hetanî ku tifaq û lihevkirin di navbera her du aliyan de pêk were yan jî çêbibe. Ev agahiyên dawiyê bûn yên ku di derheqê danûstandinan de gihaştibûn ber destê me, me bi we re bi par ve kirin lê wekî ku gotin heta niha diyalog û danûstandin bê encam in li ser erdê û tu gaveke pratîkî di derheqê wan de nehatine avêtin.